Pisyareka hey her û her ête kirin. Erê boçî îbtîla di dinyayê de heye? Ji ber çi Xwedê musîbeta diînte serê mirovî? Boçî jiyan ji xweşiyê û nexweşiyê pêk diêt? Xêr û şer, bilindî, nizmî, bextewerî, bêtali'î, zengînî û feqîrî, saxî û nisaxî, jîn û mirin, eve çi têkeliyeka xerîb û ecîb e û ya jêk cuda ye, jîn jê pêk diêt. Letublewunne fî emwalikum we enfusikum. Sunneteka bivêt nevêt e Xwedê li ser eniya me mirova nivîsî. Boçî? Her çende tiştê Xwedê viyayî me heq nîne em bêjîn boçî. Belê di ayetekê de Xwedayê mezin bi xwe bersiva vê pisyarê didet, demê kerem diket û dibêjit, Kullu nefsin zâiqetul mewt we neblûkum bişşerri wel xeyri fitne we îleyna turceûn. Her nefseka hey eger çend di dinyayê de bimînit jî dê tamkete mirinê û hema hebûna wê di jînê de bo hindê ye da û bi fermana guhorîna halî bête ceribandin. Paşî zivirîna dîmahiyê bo hesêb û cizadanê bonêk Xwedê bi tenê ye. Xweşiyê û nexweşiyê em ed înîne rêka hewe bo fitne, yanî bo ceribandin. Da li ber çav bête zanîn kanê kî ye xwedan bawerê rast û durist û kî ye xwedanê baweriyeka leqleqok û serdev. E bi devî her êk bi heştê bi xwe diînte ber derî. Me got bi devî. Çunkî demê dibite dora kiryarê û gava çirîskek ji gurriya agirê îbtîla û ceribandinê e digehte xwedanê vê gotinê dê bînî ne ew zelamê berê ye. Zêrê eslî û bê hîle hingî bi duristî tu diniyasî gava te bi gurriya agirî ew ceriband. Eger ceribandina bi agirî nebit, her tenekeka zera hebit jî tişê dibêjit ez zêrê zer im. Piştî li roja Uhudê ew bi serê misilmana hatî ya bi serî hatî. Wehî hate xarê û got, Ma kana Allahu liyezera el-mu'minîne ala ma entum aleyhî hetta yemîzel xebîse mine't-teyyib. Yanî ew bi serê hewe hatî ya ji qesta nebû. Bo hindê bû dahîn pê bêne vavartin. Û divê tu ji bîr nekeyn ku mirov gava demekê dirêj ma di nav xweşiyê de dê xwe ji bîr veket û bihayê wê xweşiyê dê li nik wî kêm bit. Û her gaveka ni'metekê di çavê mirovî de kêm bû, mirov bi rengekê ji hejî şukra Xwedanê wê ni'metê naket. Carekê çavê xwe biniqîne û hizrê xwe bike. Eger Xwedê ni'meta çavan nedaba te, wekî nedaye hindeka, tu da çi key? Bîra xwe li wan bîne ve ew ê di zîndana de dijîn û hizreta wan ew e ku rojekê bi ser bestî bêhna xwe hilkêşin. Yan têr berê xwe bidene çavê rojê demê dihelêt. Eger tu jî wekî wan bay da çi key? Carekê sera xestexaneyekê bide. Guhê xwe bide nal-nalêt nisax û birîndara. Ew ê di êş û elemê xew ji çava revandî. Hizreta wan ew e, e bi şevê yan bi rojê pîçekê xew bête çava. Bîra xwe li wan bîne ve, ew ê di rojê hemiyê pariyekê nanî e bi dest nekevit bixwin. Ew ê di eqil nemaye di serî û keftîne kolanê. Ew ê di derbeder bûyn û nîhaniyek nehey serê xwe bidene bin. Paşî berê xwe bide xwe, dê zanî Xwedê çend ni'metêt meziniyê digel te kirîn. Ew ni'metêt hejî hindê ku tu şukra wî sera bikey. Guhdarê têja, musîbet û giriftarî û bela ji pêtiviyêt jiyanê ne, da jiyaneka hevseng bit. Eger nexweşî di dinyayê de nebane, me qedrê xweşiyê nedizanî û hingî şukurdariya me jî gelek daya kêmtir bit.